Rêncberê jînê, karker û pale û rêncber tev rêncberê jîn in. Lê çi diçînin, sermayedar hiltînin. Sal dizîvirî serê salê lê ew carek xweşiyê weke xelkê nabînin. Şêx û beg û axa û paşa tev li birca belek serm û germê nabînin. Şêx warisê pêximber û rêberê dîn in, fatîha belaş li ser miriyan naxwînin. Axayê mêrkuj qadiyê diza ye her şev, pişka wî ji nav parê hiltînin. Cotkar û karker bê hiş û dîn in, ji bajaran direvin û li mekteba naxwînin. Her texlît dexl û dar, bax û bustan diçênin lê tenê hiş û bîr naçînin. Barê zekatê didin şêx û cirma axê lê ji belengaz û rebenê xwe re naşînin. Şêx û beg û axa şivanê milet lê dijmin. Bi gur re dixwin û bi xwedî re heznê dikişînin. Cegerxwîn bi hukmê dem û mehkema wijdan zanî ku zor û sitem ji kesî re namînin.